Encumena Xwecihî ya navçeya Cindirêsê û navenda bajarê Efrînê nûçeya derbasbûna hêzên Rûsyê ji bo navçeya Cindirêsê dûr ji rastiyê bi nav kirin û gotin liv û tevgera otombîlên leşkerî yên Tirkiyê ji bo dubare belavbûn ji plana nû ya leşkerî re hatiye dayîn. Endamekî Encumena Xwecihî ya navenda Efrînê û nexwest navê wî eşkere bibe ji ARKê re ragihand, hêzên Tirkiyê xwe ji hin malên ku ji xwe re kiribûn baregeh vekişiyan. Wek mala welatiyekî sivîl li taxa Eşrefiyê ya Efrînê û malek li gundê Keferçîlê û hin malên din û ew mal careke din radestî xwediyên wan yên resen kirin. Wî endamî herwiha da zanîn, biryara polîsên leşkerî û sivîlan li cihê grûpên çekdar de li gund û navçe û taxên Efrînê cihê xwe bigirin û hêdî hêdî ew biryar dikeve warê cîbicîkirinê de û liv û tevgera grûpên çekdar ji berê kêmtir û lawaztir bûye. Derbarê gotegotên derbasbûna hêzên Rûsyê ji bo navçeya Cindirêsê Fewzî Hesen Çolaq cîgirê Serokê Encumena Xwecihê ya Cindirêsê ew nûçe dûr ji rastiyê bi nav kir û ji aliyê xwe ve Azad Osman endamê Encumena Xwecihê ya Efrînê ji ARKê re tekez kir û ew nûçe red kir û got tu hebûna hêzên Rûsyê li Cindirêsê tune ye. Ji dema ku PYD ji Efrînê re viyaye û di nav kampên derdora Helebê herdem gotegotên dûr ji rastiyê belav dikin û ya herî dawiyê derbasbûna hêzên Rûsyê nava xaka Efrînê Û ew yek rewşek nerihetî li cem xelkê Efrînê û metirsiya dubare vegera şer û pevçûnan li ser Efrînê çêkir ku ta niha birîna wan ji êrîşên asmanî û bejayî yên Tirkiyê û ji mayînên ku PYD çandine û binpêkirinên grûpên çekdar hîn bi kul û bêderman in. Û herdem daxwaza wan ew e ku xelkê Efrînê vegerin ser mal û milkên xwe da ku Efrîn ji Efrîniyan re bimîne.